Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye, sengera parastina jina azad e. Bernameya Sengera Rojava Bernameya Sengera Rojava. Dema we xweş be guhdarên bernameyê Sengera Rojava bi xelekekî dîtir di vê hefteyê heydem piştberî we ne. Mijara me ya vê hefteyê jî em ê bê ku pirs bikin tenê guhdarî çend kêliyên şervanên YPG, YPJ, şervanên Qesedê bi hev re çawa derbas kirin, bi çi hêzî û çawa bi hev dire bi awayekî qanfileşkirî derbazî alanên dijmin bûn û bi vî rengî çalakiya xwe kirin. Bi hev re jiyana wan çawa derbas bû, berxwedaniya wan çawa bû, em ê guhdar bikin. Hûn bi xêr hatin heval. Nav xêrê de be me. Destpêkê heval Canda Quwat pêştir e. Em dixwazin ku hûn ji me re qala derbasbûna we ya alanên dijmin û her wiha we çawa bi hev re derbas kir. Tiştê ku bera rû bi rû hatiye zehmetê ku we derbas kirî hûn ji me re qal bikin. Em we guhdar bikin. Bi serî de wisa grûp hat çêkirin wek ku derbazî milê hundir bibin ya milê Qerequzaqê. Berê me qederek grûp çûbûn yanî wisa du sê grûp çûbûn. Em grûpa wek koordîne re ciyê xwe digirin. Wisa çalakî dest pê kir. Mesela hedefek me re hatibû diyarkirin. Nixta ku çete tê de ne gerek em wê nixtê bigirin. Çimkî di wisa tepekî stratejîk de bû yanî cihekî stratejîk de bû pêwîst bû hêza ku çûyî wê derê yanî êrîş bike wê cihî bigirê. Wisa çûna me wê derê şeva yekemîn de me wek pîlanamê çalakî hat dayîn û li gor wê jî çalakî pêk hat heya ber destê seharê qol hatin derxistin. Yê qolê çalakiyê yê çûna Sadirê û yê Taqûye û hevalê Sûqazî jî hebûn. Yanî di wir de seknê hevala wisa cesaretê hevala hêrsa ku çûyîna ser dijmin tenê ew bû mijara yanî yanî ew mijarê ku heval ser yanlaşme bikirin ew biçene. Asla ti hevalê jî qaygiyê ku hejmar çi bê, çawa bê, em çawa biçin ser ya de karin, nikarin. Yanî ev ti carî nebû mijarê nîqaşê. Yanî hevala negot em kî biçin ya de Bimînin çawa mesela keşfê xwe kiribûn dîtibûn hejmar ew qasê zêde nîne yanî bi hêza heyî heval dikarin lê bidin. Li gor wê jî hereketkirin çêbû û hemû hevala jî yanî xwe da pêş ji ber çimkî hedef ew bû yanî di şexsê her hevalê de di hedef de kilîtkirin te didît. Te kê re çi dişand ku derê bê ku pirs bikê mesela ez ji bo çi biçim biçim çi bikim. Yanî li gor talîmatê ku hevala dide wisa hereketkirin çêdibû. Mesela taybet roja yekemîn tişta ku herî zêde bala min kişandî şexsa Şehîd Jînda bû. Hevala qûl çêkir. Heval seharê çûbûn keşfê yanî derdor çûbûn kontrol kiribûn. Heyanî ciyekî ku berê gotibûn dijmin tê de ye heya wê derê jî heval çûbûn hemû paqij kiribûn keşfê kiribûn ti tişt derneketibû yanî dijmin wan derna nîn bû. Wek ku em bêjin tekmîlekî saxlem ji bo hevala hat dayîn. Heya wan alanana ji ber kesî nizanî her kesî texmîn dikir dijmin tê de ye. Lê heval çûn heya wan cihna hemû paqij kiribûn ti tişt derneketibû. Îvarî ji ber çalakî gerek bihata kirin rastî jî ji ber hedef gerek bihata destxistin. Heval wisa heval eyar kirin heval jînda hat ber hevalê qurtinê sekinî destê xwe li singê xwe de got ez yekemîn yê ku biçe. Yanî di wir de tu ferq dikê hêza jin, cesareta jin, îradeyê ku jin di diya yanî dê diyarkirin asta pêşengtî de Gerçekten yani yek ku wek rolekî esasî û bingehîn di vî şerî de ku tê lîskandin yek jî di şexsê hevalê me jin de ne. Çimkî me bi xwe wisa pratîkî di hundirî şer de dît. Yanî ew heval bê teredut bi cesaretekî xurt pîşê hemû hevalên jin hevalên xurt destê xwe li singê xwe de got ez ê ku yekemîn biçime. Ê ev tabî seknekî bandor dide avakirin. Demê ku îradeyekî wisa tê raberkirin, cesaretekî wisa tê raberkirin, doxal me yê derdor yanî êdî ji her tiştî re tê qutkirin yanî xilas êdî tenê hedef de kilîtkirin e. Eger seknekî wisa di yekemîn de xwe dide pêş. Êdî giştî jî yê wisa be. Ew heval jî wisa bû û grûp jî yanî bê teredut hemû heval çûn ser dijmin. Piştre çalakî wek gor plana me wisa pêk hat yanî çûnê hevalê ser çalakî çêbû. Derbe li dijmin xistin jî rastî jî yanî wek ku işte em timî bigirin dest derneket lê çûne ser dijmin çêbû lêdan çêbû heval heya hundir de jî çûn wisa çatişme çêbû û wisa zivirandinê hevala çêbû bê qeyb yanî bile çar heval qolê sadirê çûn heval hemû jî yanî wisa bê ku em zirar bidin bê ku heval tiştek bibin wisa zivirî. Wisa me yanî êdî qarşî wê nixtê wek xet yanî girt yanî çawa êdî wek bû hedef yanî zete destpêkê de jî wisa bû. Car cara zete wan cihê me dîtibû mesela cihê ku heval lê disekinin lê lêdan çêdibû mesela hejmarê wan ew qasa nîn bû. Yanî tenê mesela li wê derê grûpek hebû. Di heval plana me çi dikirin? Diçûn ser grûp êrîşê, diketin tengasiyê, kuştî wan çêdibûn. Teqwiya erebê ji wan re dihat. Teqwiye dihat şer dikir yanî şer dikir û erebê xwe siwar dibûn diçûn. Yanî hêzek wisa ye ku ne yê ku sing bi sing bîle şerkirinê ye. Mesela ti îhtîmalên ku ciyekî rê nîn be ti carî nikanê şer bikin. Çimkî ew dizanin gerek ereba wan gel wan be. Yanî tên erebe dixwe şer dikin û diçin. Hejmarekî ew mezin gel wan nîne yanî ku werin bikarin bin wisa sing bi sing bi me re şer bikin ti carî ew wisa nakin. Yanî ev şerê ku taybet dibe em dibin yanî şerê teknîkê ye, şerê sîlahê giran e. Ne şerê ku ew wele hêz ji dewleta Tirk girtine werin qarşî me şer bikin. Zilamên bi pere şer dikin û em wê rastiyê jî hundirî şer de dibînin yanî. Çimkî ew hêza ku şer bikin nîne yanî. Tenê ji bo ku bikaribin ciyê ku lê bigirin yanî biparêzin. Tê şer dikin, çatişme disekinê, dîsa erebê xwe siwar dibin diçin. Ji xwe bawerbûyînê însan de didê avakirin. Çimkî tu di nav de ye ema tu ji dervayî hedef de kilîtkirinê tu ti tiştî nikare bifikirê. Yani ew mecalê ku tu bifikirê nîne. Ti tiştî de tu xwe nikare bide kilîtkirin. Tenê encam de serkeftin e. Wisa yanî çi hevaltiyekî pir cuda tu tê de dibînî. Kêliyên zehmet, kêliyên teng. Tu di wir de nas dikî hevaltiyekî çawa bi wê rihî tu her roj çawa jiyan dikî. Mesela rixmî ku zehmetî jî hebûn yanî wisa mesafe hinekî yanî çi wisa çûyîn hatin bin keşfê de hereket kirin tedbîrê xwe li gor wê girtin ya da bêxewî serma sermakî pir cuda bû ji ber em di tepe de bûn. Ema ev hemû giştî yanî însan nedibû pirsgirêk. Çimkî pirsgirêk yekemîn û yê sereke dijmin bû yanî xwe pê re mijûlkirin bû û çawa li gor wê ewlekarî xwe girtin bû. Yanî me mijar ew bû ti tiştê din nedibûn asteng rixmî ku qeşûlên zehmet bû lê di wê hundirî wê şerî de te ji bo te nedibû zehmet tiştên pir basît bûn ku însan pê biaxife. Mesela Şehîd Dîlan jî hebû heval di mewziyê de bûn. Hevalekî herî genc nav qola de bû. Heval Dîlan ji bo ku mewziyê mewziyê de heval hereket nekin yanî wisa piranî çûyîn hatin çênebe her carê bi xwe yanî ew mewzî jî ku qarşî dijmin in yanî qarşî sîlahê giran in daşqeyê dijmin in. Ema ew heval her carê şerşalê avê tiji dikir û ser mewziyê digerî av dida hevala. Yanî digot ji bo hereketkirin pir çênebe çawa hinekî keşif dûr diket ew heval bi xwe her carê radibû av ser hevala digerand. Digot yanî wê xwe dida pêş. Rixmî ku hevalekî bi yanî hêsa hinekî emir ciwan bû moralê wê qola bû yanî moralê hevalan bû. Yanî ti tişt jî bandor nedikir. Hevalên suîqazcî hebûn ew jî hevalên wisa gênc bûn. Demê ku çetek dikuştin yanî ew heval moralê wan hevalne her tişt wisa bîr dikirin yanî hingî kêfxweş dibûn derdorê xwe re parve dikirin. Digotin heval me çetek din kuşt me li yekî di da. Yanî bi dehan caran wisa çêbû. Yanî ew wisa ji bo hemû hevala asta moralê yani ti carî ti tişt nehişt manewiyetê me moralê me bikeve xerab bibe. Yanî her çetek kuştin bîle ji bo hemû hevala. Moralekî dibû moralek him hemû şexsê hemû hevala de hevalên giştî yanî. Yanî wisa demekî em nav çete de bûn wisa bi vê rengî bû. Heval piştre ketin çatişmê wisa çatişma giran bû jî. Him sîlahê giran dişexilîn him doşqeyê wan dişexilîn û him heval bi xwe jî çatişmê de bûn. Yanî mesafetê ku hevala lê dida. Yanî heval Dîlan destpêkê birîndar bû him piştê xwe de him lingê xwe de. Yanî hevaltiyek wisa hebû ku mesela nedixwestin yani heval hevalê xwe şûn xwe nedihiştin yani bi wê rewşê de nedihiştin. Mesela heval watan di wê derê de got ez ê heval xilas kim yani ez heval vir wisa birîndar nahêlim ez ê heval bibim. Heval watan heval Dîlan rakir ser pişta xwe û ji bo bînê ciyê Ciyê ku heval ciyekî saxlam heval bikarin mudexele birîndarî heval bikin. Di wir de demê heval dîlan radikin hinekî gurintî didin keşfê. Keşif jî zaten yoxun digeriya. Di esnayê rakirina heval dîlan de hinekî gurintî dide. Yanî ya wisa di wê saetê de wisa keşif dîqet kirin ya di hevalê xwe şûn xwe hêştin di wê rewşê de hêştin. Nebû mijarê wisa fikrandinê hevala. Encam de hevalê xwe xilaskirin bû. Hevala ray kir piştî ku wisa qederekî yani hinekî mesafe tên piştre ferq dikin keşif gurintiya hevala digirê. Ji ber wê lêdan çêdibe. Di wir de heval Watan jî heval Dîlan jî carek dî lêdanê keşfê li wan çêdibe. Di wir de heval Watan jî birîndar dibe. Lê dîsa Yên rewş çi hewl didin xwe bigijin darê, wisa darê nêz der dûrî wan dîsa xwe bin wir de veşêrin. Demê hereket dikin keşif dîsa ferq dike ku heval birîndar bûne. Carekî dî dîsa lê dide. Du care lêdan çêdibe. Di wir de heval şehîd dikeve. Ji ber heval çatişmê de bûn me nizanî tam rewşê gel wan çawa bû. Mesela heval Watan heval Dîlan tenê me zanî ku biriye cihekî ewle ji bo birîndarî heval mudahele were çêkirin. Ema piştre bi lêdanê keşfê re me ferq kir ku hevalê gurintî yani se dane û keşif li wan daye. Ji bo ji ber alanê dijmin bû alanê ku em tê de yani me alanê ku girtî û qederekî çatişme lê çêdibû. Dûr ji ber alanê dijmin bû, ji bo ku em hevalê xwe nav dijmin de nehêlin, cenazeyê hevalê xwe nehêlin ji bo em bînin. Wek du roja jî em şev û roj nav wê erezî de bi terzekî qamflaj hereket kirin. Erezî dijmin de me xwest em cenazeyê hevala bibînin. Roja duyemîn di roj de me cenazeyê her du hevala dîtin. Em giştî heşt heval bûn, me xwe kir sê qol. Her hevalek di milekî erezî re çû ku em bikaribin hevala bibînin. Ji ber me got, hevala gotibû hinekî yanî hinekî xwe bixin cihê ewle ema me qebûl nekir yanî me got çi dibe bila bibe em ti carî cenazeyê hevalê xwe nav dijmin de nahêlin. Ji ber wê jî em ketin wisa tevgerê gor sê qola me erezî hemû da ber xwe û rixmî ku ereziyê dijmin bû jî ema em ketin nav de ji bo ku bikaribin hevalê xwe peyda bikin. Me cenaze dît, seharê de hevala wisa her du qolan tekmîl dan hevdu, cenaze dîtin em hemû bi hevdu re çûn cihê bûyerê. Em heşt kes bûn. Şeş hevalê xurt bûn, em du du hevalê jin bûn. Em çûn ser bûyerê. Berî me du qol li wê derê bûn, yanî heval li wê derê hebûn. Ema ji ber tulum bi me re bûn, me tulum xwe re birin, em çûn. Hanê me wisa cenazeyê hevala dîtin. Yanî rihekî wisa ye bû ku şehadetê bile heval Dîlan ser milê heval Watan bû. Yanî gurintiyekî wisa bandor bû yanî ku hemû hestan dişkîne. Yanî tiştê ku ku nayê îfadekirin e. Yanî ew qasa hevaltiyekî xurt, ew qasa ji bo ku tenê hevalê xwe birîndar nav dijmin de nehêlê Bi xwe jî xwe yanî yanî wek dibin canê xwe jî da ber çav lê dîsa jî zirar nehişt bigihî hevalê xwe. Asta şehadetekî wisa çêbû. Ji bo me hemû yanî ew gurintî dîtin cî ku rihê ew hevaltî ku yanî tê meşandin hevaltiyekî rast mirov bibînê bi çav bibînê kî hîs bikê Îfadê wê fêm bikê çawa ye. Ji ber tiştê ku ziman lal dike yanî gurintiyekî ku bê nîqaş e. Me bi hev re hevalê şehîd rakirin. Carina me silahê hevala ji wan digirt radikir, carina me heval radikirin. Heya wisa em gihandin ciyê me yê esasî ku em disekinin. Û zete me cenazeya hevalê jî anî ciyê ewle, ciyê ku tê xwestin yani ciyekî wisa ewle bû. Yanî bi vê awayî jî bile mesela lêdanên dijmin bile bi teknîkî ku didê raberkirin nikare wê hevaltiyê me kêm bike ya zeîf bike ya da me wek manewî ji hev di dûr bixe tersê wê çêdibe yanî tu hevaltiyê rast nas dikî tu wê rihê her carê di her kêliyekî de ku heval jiyan dikin tu wê rihê zêdetir dibînê tu nas dikî. Yanî belkî ji bo dijmin îşte a me di heval din yanî me di kesê din ji wan şehîd xistin li gor wan. Lê ji bo me ew gurintî dîtin, ew rih yanî wisa jiyankirin yanî heya dilopa me de xwîna dawî jî em ê ser şopê wan hevala bin. Yanî wê hêrsa me yanî daxwaza me, asta tevlîbûnê me, çûyîna ser dijmin wê hemû li gor tolrakirina wan heval nabe. Çimkî hevalên me yanî ti carî em wek qûralek çi wek pîvanekî me jî em ti carî xwîna hevalê xwe li erdê nahêlin. Wê êle yanî bedelê wê giran jî em ê ji dijmin bigirin. Yanî wek ku ez bi xwe di nav dijmin de bûm, alanên dijmin. Ez dikarim yanî wisa van bêjim. Yanî wek vê şerê giştî di serî de dixwazim wisa tiştekî bînim ber çav. Yanî zete xebatê rêxistina me ev çend salê dawî her ser esasî ku şerê gelê şoreşgerî pêk bînin, wisa bi rêxistin bikin. Bikaribin gel û şervan bi hevdu re bikin yek. Îro em dibînin di vê şerê ku niha tê meşandin Sede Tişrîn îsbatê wê herî mezin e û yê Qerequzaq jî di eynî demê de çimkî tu dibînê rihê gel û şervanan bi hevdu re bûyî yek yanî bê hevdu her du hêz jî nikarin tenê xwe bidin îfadekirin. Şervan bi gelê xwe hene Parastina gel bi şervanan dibe. Ev êdî gelê me ketiye wê ferqê de. Yanî tang û top û lêdanê dijmin ber wan êdî wek fêrbûyîn çêbûye. Yanî ji bo wan hîç ne astekî ku xem bê derd bê. Tam tersî kêlek şervanê xwe mewzî girtin. Di eynî zeman ji bo me jî dibe hêzek. Yanî Wisa gelê me pişme ye û yanî wisa îdiayê me her carê wisa ye, di her şerî de jî wisa ye. Derveyî serkeftinê ti tişt nabe mijarê me yê fikirandinê. Her ew hêrsa me tolê hevalê şehîd rakirine. Em di wê ferqê de ne, ji bo serkeftinê bi dest xistin bedelên giran jê re pêwîst in. Ema ew bedelên ku tên dayîn jî em li ser şopa ku wan tolrakirina hevalên xwe şehîd em ser esasî ku tolrakirina hevalan jî em tevlî şer dibin. Îdiayê me bi vê rengî ye. Ji ber dizanin cesaretê şervanên yên cesaretên şervanan tim mijer nikare pîşê wê cesaretê bigire û ew hêrsa me li hember dijmin jî Ew jî yanî her hedefa me bi wê hêrsê ku dijmin binxistin çûyîna ser dijmin yanî hedefa me ye. Xwe hedef de kilîtkirin. Çimkî me ev di şexsê hevalên xwe şehîd de dît û me da yanî me jiyan kir bi xwe jî. Wan hevalna ev tişt di çavê xwe de, di rihê xwe de, di sekna xwe ku di şer de danin raberkirin ji me re dan nîşandan. Hedef de kilîtkirin serkeftin e. Ê em jî bi wê îdiayê, bi wê xwestekên hevalê şehîd ku negihandin serî em temam bikin, em bikaribin şopdarê riya wan bin, em tola wan li erdê nehêlin, em tola wan rabikin. Li ser vê esasê jî tevlîbûnê me yê şer ê çêbibe û heya dawî jî em ti carî nahêlin dijmin pê li erdê me bike. Çimkî ev alanê me ne, welatê me ye, axa me ye, cihê me ye. Cihê ku însanên xerîb ji derve de werin cihê wan li vir nîne yanî. Ev axa me ye, em nahêlin ti carî yanî axa me dagir bikin. Em ê jî heya dawî, heya xwîna xwe yê dawî ser şopa hevalê xwe bin. Ji bo nirxandinê we û beşdarbûna we ya bernameya me gelek spas dikim. Spas xweş. Belê guhdarên me weke ku we jî guhdar kir, jiyana van şervanan, berxwedaniya van şervanan, qehremanî û lehengiyê ku niha li bendava Tişrîn û Qerex û Zex dikin. Muhra xwe li dîrokê daye. Weke ku we bi xwe jî bihîst, şervan bi vî rengî jiyan dikin, bi vî rengî hevaltiyê dikin. Tenê yekane tiştê ku wan li ser linga digire vîn û baweriya we ne, hevaltiya we ne. Bi rastî jî em silavê xwe, hezkirina xwe ji bo tevahî şervanê ku niha di çepera de ne şer dikin dişînin û em ji bo wan serkeftinê her tim û dayim dixwazin. Em bi vî awayî digihêjin dawiya xelekê xwe. Heyenî hefteyekî dîtir bi mijarekî nû li benda me bibînin. Dem baş.